Bînerên hêja çavkaniyên taybet ji Ronahî TV re ragihandin ku îro cîgirê fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn li parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl ango Siyamend Efrîn û parêzgerê Reqayê Abdurehman Selamê civiyane. Li gor heman çavkaniyan di wê civînê de karsazê Kurd Fethî Misro jî amade bû. Çavkaniyan da zanîn ku yek ji mijarên civînê çareserkirina pirsgirêkên girêdayî karsaz Fethî Misro li Reqayê ye, lê hûrguliyên zêdetir nehatin bidestxistin. Hat zanîn ku nûnerên Kurdên Reqayê ku di civîna heftê Hizêranê ya Siyamend Efrîn û parêzgerê Hesekê û parêzgerê Reqayê de hatibû destnîşankirin, di wê civînê de amade nebûn û ne jî hatibûn vexwendin. Nexasim ku armanca destnîşankirina nûnerên Kurd ew bû ku dozên vegera Kurdan, vegerandina mal û milkên wan, rawestandina binpêkirinan gotûbêj bike. Lê belê parêzgerê Reqayê şêwirmendên wî bersiva nûnerên Kurd nedane. Her wekî li gor agahiyên ji Komîteya Koçberên Kurd li parêzgeha Reqayê, Parêzgerê Reqayê sozên xwe pêk neanîn û hîna jî binpêkirin dewam dikin. Koçberên Kurd li parêzgehê wekî Girê Spî, Eyn Îsa û navenda bajarê Reqayê bang dikin ku li gund û xaniyên xwe vegerin û mal û milkên wan li wan vegerînin. Ev şeş meh di ser peymana 29ê Çileyê de derbas dibin lê hîna jî dosya Kurdên Reqayê nehatiye çareserkirin û tu pêşketin tê de çênebûye.